Hevalên hêja em îro hatine bajarê Sêrtê. Milik yê Sêrtê Herekûla Mîra û yek jî Çiyayê Gabarê. Nêvbenga sê bajarên dewlemend û pîroz in. Batman û Şirnex nêvbenga Wanê û Batmanê û Şirnex de bajarê Sêrtê. Dema mo li va de digerê, vê xwezaya Botanê mo digerê, mo va çêl û çiyayên Botanê mo dibînin mêvanên hêja, mo her dem mirîkar e va de jiyan bikin. Em niho li vê dê em ê biçin sûka bajarê Sêrtê jî gelo jiyana wa û devera wa ser çi ye û çendî pirs em ê sûka Sêrtê jî şeve bikî û kemkin em hev re herin nêva sûka bajarê Sêrtê xwe. Belê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe li bajarê Sêrtê ne. Mamostê min ê hêja û delal Zekî Erûhî, Zekiyê Dihî dengbêjê nav û deng, îro mêvanê me ye û tu ser her du çavê dengê botan hatî. Gelek spas, em xêrhatina we dixwazin û dengê botan bernameyekî gelek rind û bedew û xweşik e. Ji bo vê ked û emeka we em jî spasê xwe pêşkêş dikin. Xebatekî baş e, qedîm e û weke dijî em bêjî yên pişte kamerayê weke pêşkêşvaniya te jî em silavê xwe pêşkêş dikin û xêr hatin bajarê me yê Sêrtê. Saxbî tu hene bî rastî pîşiya niho 2015 ê dîsa tu vê de bî mêvanê me xwezga wa rojên berê û ne îro ew war in ne ew bihar in. Erê tu rast bêjî xwezî wa roja. Îşila ew rojê xweş û geşê werin cayî de. Belê niho jî em li ber çemê Botan, Botana Rengîn, Dêrê dibêjin vê dê, weke dijî cihekî dîrokî heye. Li qarşiyê me li gundê Qutmis heye, her wiha çiyayê Qelendera û ava Botan navbenga wê û Sêrtê de dibore. Weke dijî binya li va tehta dibêjin cihê dîrokî şikeft hene, weke bajarekî zemanê ji berê hatiye karanîn. Gelek mal hene tê de. Cihekî xweş e û zaten hûn dibînî xweza Botanê çiqar rengîn û bedew e, xweş e. Tu gel sax bî, tu ji me re kî stranê pêşkêş bikî ji temaşevana re û kerem ke. Belê em ê strana xwe ya dorê de Minara Sêrtê, Lalo Pisman û em ê pêşkêş bikî. Stranekî gelerî ye. Gelî hunermenda cûr be cûr gotine, qeyda û quralê wê cuda gotine. Ez jê bi ritîma sisê û çar ez ê ji we re bibêjim. Kerem can. Minara Sêrtê, Minara Sêrtê, Lolo pismamo, Minara Sêrtê, Bako kîlê da wavê to xêrtê, Lolo pismamo, Minara Sêrtê, Pismamo dotman pêşeya êlê tê. Lolo pismamo Minara Sêrtê. Wê tu her hevî Zekiyê biro. Çavê batê alekî berfe yekî baran tê Neqeba Sêrtê neqebek batê Alekî berfe yekî baran tê Pismam û dotmam halê heryatê Geriyê û Zekî û halê hedyatê. Heylo dilal heylo dilal heylo dilal axa ware babo. Wele min got dêra hînê wê lê dêra hînê dêra hînê axey. Hey zalimê min got tu kev û ka lê ser hêlînê ser hêlînê axey. Hey zalimê min got xwezka tu mayî bûka mala bavê min Evdalê Xwedê. De bila heft sala wezê bûyem girtika hefsika ax zalimê wê vê Mêrdînê vê Mêrdînê axey. Wele min got şev şeve lê şeva xêra Şeva xêra ya xeyn. Hey zalimê min got ez naçim mizgefta dilê kesa. Lê çome dêra çome dêra ya xeyn. Hey zalimê min got geweze teka çavê te reşan û belek bikim. De çû ez ser singê min evdalê Xwedê bibi teqereqa. Ax zalimê wê tevo bêrawa tevo bêrawa. Xey. Wey tu gelê sax bî, deng û dilê te sax be. Te îro wextê xwe dayî me, tu îro hatînî me, tu her hebî. Gelek spas. Her wiha çiqa hûn werin, çi ji destê me bê em ê ji bo dengê botan bikin. Dengê botan dengê me ye. Ji bo me vê xebatê dike. Ya ji me jî tê xwestin tişta ji destê me bê em alîkariyê bidî wan. Tu sax bî spas her hebî. Belê mêvanên hêja em niho li dêrê ne. Botan ava wê hûn dibînî dewlemend û pîroz. Pişt me jî çirav e, pîşberê me jî Herekola Mîra e. Em ê niho xwe berdin sûka Sêrtê ka helewa wê xweş e an ne xweş e. Her dem navê Sêrtê got yekê got helew gelek xweş e. Got te xwariye? Got wela xalê min sernanekê Sêrtê dîtiye. Vêca em ê niho biçî sûka Sêrtê Em ê bigerên çi tiştên xerîb me dîtin. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja ye. Tu her hebî û tu gelê sax bî mamoste Zekî. Gelek spas cagê em xêrhatina we dixwazin û siheta we teva xweş. Belê temaşevanên hêja em dengê botan ked û xebatê xwe li bajarê Sêrtê ne. Bajarê Sêrtê jî çendî holî komgên dîrokî me dîtin me kir serê xwe dinya jî sar e. Me got holî miheqeq kejin jî ev komgên he. Ne wele navê te bi xêr dixwe. Navê min Seîd, Mela Seîd dibêjin. Wî ser çava Mela Seîd. Ji xwe birayê Mela Seîd vê dê pir. Hacî Xelîl xweyê dikanê ye. Ev dikana wî ye. Ez dikanê sahibî yim. Ez dikanim sahîbî. Tu kurdî nizanî? Kurdî ez zanim, ez zanim. Tu kû de jiyan dikî? Tu vê de jiyan dikî ne weye? Hem min vê der hem Stenbolê. Ne weye Stenbolê ser çava. Tu çawa nî? Tu baş î? Ez baş im elhemdulillah. Navê te bi xêr? Hemed Xelîl, Hecî Xelîl. Hemed Hecî Xelîl. Evet, Hecî Xelîl. Hacı Xelîl. Evet. Devlet ser çava Hacı Xelîl. Bêje tu çi difiroşî sicadê nimêjê ne? Dest difroşim, battaniye bifroşim, mehfûr bifroşim. Yê ew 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 abê min e, ew ew daha qedîmdir yani benden. Belê. Ev çantim e, berê çand ber xwe ber tişta milê xwe vedikirin nanê xwe têxistanê re xwe digerandan. Ev jî dest hatine çêkirin, sinetê dest e. Ev jî tiftîk hatine çêkirin, dibistanê cihê sarma têxin serê xwe. Ez ê vî çeltê ji Germ xwe e. bike. He. Ev çelte çawa modê xil xwe dike? Mevarên hêja. Em ê niho ev ê niho filîma ji min çêkir. Filîm tine tiştekî ev Ev çeltê min jî temam e ne? Çeltê min ev ê dine, ev jî tiftîk e. Ev jî kilîmên Piçûk çêkên de ser mêş tiyan carna carna ev de qolan miş tiyen. Ev hinê jî kilîmê Kurdên Îranê ye. Ev yê Îranê ne ne Kurdê Îranê ye. Ew jî tînin qolan miş tiyen esnaf tên yabancî tên dikirin. Turîstên vê dê Sêrtê de ma bînin dikirin ev cihê kevin tiştê halê. Ev hinê ji bona sûs ev ya kevin e berê cilê xwe di ser dadaniyan ziwat kiran hingê şemeşûr makîne filan tinebî. Ew jî welê. Ev hene jî xalî ne. Cihên germ qeba çêdikin rîs in, xwerî rîs in, dest çêkirine, qîmetê wa derîne. Ev jî yê mezin bettaniye ne. Kabîne. Bîne bîne bîne. Bila mama. Ew battaniye, battaniye qedîm e, qedîm. Jê re dibêjin çalist. Qedîm e, evet. Ev desenê wê jê re dibêjin çalist û heqîqî tiftîk in. Bi dest hatine çêkirin. Özellikle Sêrtê zaten tişta meşhûr yek jî bettaniye, yek jî fisteq. Fisteq niho derketine yani yê Entabê û yê ewa spehîtirin, girtirin, xweştirin tama wan. Bêje hinê tên dikirin yani tu gel Var, her renk var, evet. Gel peki va xwe de dikin an sûzî çîn dîwara va dikin? Na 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 na. İster Ev ew yan dîwara ve dikin ya ser xwe dikin, ser lihêfa de datînin. Rutûbetê dikişînin sağlıqlî ne ev e. Tu her hebî ev ê dî çi cîn holî? Ev yê kevn e wêja, ev berê hatiye çêkirin. Stenbolê jî vat firoştin, hemî dera vatin. Ev zehf behiye. Fikret açsana şöyle. Ha. Git git git. Ev kej e ne weye? Kejje kejje kejje. Hacı hakiki kejje oraya. Hakiki kejje. Ne sahte mi? Ama gelê taze ye ha. Taze, evet. Bêje insan jî holî vê destê çêdike çend roja lê lê de heta xilas dike? Du roj. Du roj, evet. Yani sê roja de xilas dibe. Evet. Wala xweş çêdike. Wextê îpê wê malzemeyê wê hazir bin sê roja çêdikine. Em bawer heta îp çêdikin şo bi mesrefa wê zehf e yanî. 10 roja ancak pey bê. Ha, tabii. Heta tiftikê wê çêdikin dihêjin dikin. Ev sicadên mijê jî kejin ne weye ev jin hej. Ew jî kejin. Ha. Xwe Sêrtê em pêtir tişt em dibînin sicadên mijê ne û sicadên mijê kevjin temaşevanên hêja kumigin û tizbên salawatan e. Piranîn ev sicadên mijê ne. Kejje. Ne saht ne sahte ya. Kejje. Mamiyê me heye. Mele. İlle ne ser sicadên keş bi nimîj nakî mamê min rehmî. İlle dibêje sicadên keş. Xweştirin, sağlıqlîtirin daha sağlıqlî ne. Rutûbetê dikişînin, mû pê nexweş nakeve. Belê. Devre hûn gel sax bî. Sağ bî. Em spasiya hewe dikî. Holî me hûn zehmet de hewe ev qusê nerin. Metine ser xêra ser çeva hûn hatî. Ew îşê min e. Tu her hebî. Heştere. Ha. Ha. Ev ji rengê Evet. Ev natural dibêjin Tirkî. Ev yanî ne boya ye. Ev ev tiftikê wê rengê wê Bes dema em dibînîn hiriya paza hirî. Ji xwe keş noçêbi hirî noçêbi keş çêdibi. Hiriyên paza çira agê berdinê dişewitînin değerlendirmiş nakî yani. Vî zemanî şûştina wê mesrefê ew elyaf derketiye daha erzan e. Ji ber wî qeysê hêdî nayên qulanmış kir. Herî zehmet e heta mû şeh bike, heta mû bêxe taşiye bêxe ê filan e ne qulahî ye. Ev yê biznan e yani ev yê çêran e. Pir çawa nerm e ewa jî çêdikine. Yê bizna sert e mû çênabe, yê bizna mû ne em jê re dibêjin mû. Ew sert e nakin betanî. Devre hûn her hebî spasiya hewe dikî hûn bibînin xêr û xweşî. Ser çava hûn jî hatî Xwedê rêya we vekirî be ser çava. Sax bî spas. Thank you. Eşîra Didêra me. Didêra wey ser her du çavê min xwişka hêja û delal. Tu ji dîş çî tê diranê te tîşê. Erê xwedî danê dêş. Min zanî te holî te holî deve xwe pîçê min zanî diranê te tîşê. Goşterê te. Wey Serhedê miletê me yê Serhedê vêca diranê wan neyê şîşê ila devê we girtiye. Wey Xwedê ewnê şî be. Xwedê ewnê şî be. Tu çî zozan an tu naçî zozan? Na. Tu hiç naçî zozan? Na wala em naçin zozan. Tu ji Sêrtê dernakevî? Na Xwedê. Çire? Em nikan here. Pezên hewe nîne qey? Na Xwedê. Tu pezê tu berê jî naça. Belê. Wey ser sirê min Xwedê. Salli ala Muhammed. Saxiya te, zarokê te û hemî dinya tevê. Xwe çawa tu Wallah em ji malê tên û em ê herî çarçiyê ji xwe re eşya bikerin. Ey wallah. Em hev re çarşiyê. Te dirinin til çiya digerî, til deran digerî. Me divê em jî halê ji xwe re dinyayê bigerin bibînin. Xwedê silametê bidê te hadê bi xatirê te. Hûn ji kî gundê ne hûn? Em girdarî ne, em ji Sêrtê disekinî, em ji xwe re li Sêrtê ne. Eva îsal 20 sal em hatîn Sêrtê. Ey wallah. Ser çava xêr Ela selametê bidê. Jiyan çawa Xwedê bidê. Jiyan diborê diborê. Ey wallah diborê Xwedê çêdikê hûn sax bin. Dewla serê we. Ez ez girdarî me. Keça Hacı Muhammed girdarî me. El Tersusê dirûnim ve 25 sal e. Û me divê em miletê xwe bîne em keyfxweş bî serkeftin ji Kurd û Kurdistanê re. Tu ve 20 sal e Tersus. 25 sal e 27 sal e. Tu hatî vê de ziyaretî an tu? Mala birayê xwe. Deqa bila 5 deqa bisekine em. Bêje tu çend roja tê vê dê? Eva sê di mehûnî vel hirim. Peki ve 25 sal e tu li Tersusê xewn xewnên şêva. Te wê de dîtiye an te vê de? Xewnê şêva li wê de nedîtine. Ne qet. Her dem vê de. Şevê dijî el vê dê bê min çiyayê xwe dîtiye. Xwezayî ye, xweş e, maşallah tê dibînî, kolkê me, bapîrê me, em tê de mezin bîne, em heta bimirî em ji bîr nakî. Tu der nabe warê axo bab û kalê min. Qet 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 qet. Sêrtê 331,000 insan serêşmara wê heye, 72% ji derve ne. Ey wallah. Em me jiyana xwe gundê xwe boran diye. Dada min ka bisekine ma tê bifirî. Na Xwedê nafirim bijî divê Sabır bike. biştexelim. Hemû 5 deqa sabır Bila biştexelim bila derdê xwe. Vêca vêca ji me re hesreta em warî memleketê xwe. Ji me re hesreta. Dibînî vê maşallah vê xwezaya xweş vî memleketê xwe. Hûn îşila vê gundê xwe vê biharê û tu bibînî xêr û xweşî de û hevala cendirmen hêle bi Xwedê cendirmen hêle. Wala wala heval te bizan biya ekê me te nedgotan min cam. Ez dayko. Malê got tu henecî. Na na tu çi bigî Bira min e. Vêca ez qurbana te me. Xwedê ji te razî be ser sirê min daye. Serkeftin serkeftin ji Kurd û Kurdistanê Ser sirê min daye. Ser sirê İşin min daye. rehetî neqen bîcî boş. Xwedê ji te razî ser sirê min ser çavê min. Ser sirê min ma xêsira min. Xwedê ji te razî be. شوي Baş î ser. كيف حال؟ Vallahi me hûn dîtiye والله ما بيدك يا عاد كلها تبع عجن يا تشري ما بهاي هاد دهرو رجل جوا Em hatî. هاد سيمة هاتي شهاية شتنا Navê te bi xêr نوبي من محمية Muhammed wê nav dinê. از بوختي معه Tu ji kî gundê Sêrt? خاصي من مشاي معه Çavê min kî ji gundê Mişorê? إشخاص إشخاص تركي تركي قرار دايلر Belê. كمانيت إشخاص Jiyan çawa dimeşê ve çend sal e tu Sêrtê? يعني الحمد لله خدا شكر او دشا خدا حجيكي ان شاء الله هو اللي بمشي آه. خدا ان شاء الله ظالم بشتني ابي نحوجه يا إيه، تشوي Vallahi me hûn dîtî ev kelecanê hewe em hiç keyf xweş. والله خدنا خدنا قبل من تدبد زاني يعني متديتي حشكم من الدنيا حبدتي هو تساسي مهودي تسال شعبي مهودي تبخير خدي هودي. ولا ما جاني تا وكريت صغبة خد سلامتك يا ناوي تبخير. خير ولا ناوي مسينمه Way xuşka Sinem. Tu eşya di dirone on tu esfurone. والله زيادة ديامه اي خدا زيادة ديامه ام هاتنه ما زيري بوكا كرينه هنگي گرانن خدا ما و مال خزر. Me hema got deng li hev kirin û. Ser xêrê be Xwedê huzûrê bide. Çêke Xwedê huzûrê bide ometa pêxember hemiyê Xwedê xweşiyê bide ometa pêxember hemiyê tu ser serê min ser çavê min hatî. Xwedê Teala huzûrê bide tewawî dinyayê. Dibêje Rabil Alemîn e ne Rabil Mislimîn e. Mesîhî hene, Hristiyan hene, Êzidî hene ew jî birayê me ne. Tu her hevî, tu her dem seyran û govend û dîlan de bî zozanên xweş de. Hûn diçîn zozana û hûn naçin. Wallahî em ez di sala çûme zozana. Emrê min Sêrtê bihorî. Erê Xwedê. Tu çî kî zozanê? Ez cakê çûme Qertewînê, yekê çûme Emer Baba. Wê dî tu dide Erê Xwedê neçûme tu derê de. Tu çawa ne tu baş î xwişka min? Xwişka min hemû bes dike. Wala canê te sax be. Kenê te holê çi tê holê hewqa tu keyfxweş î. Wala keyfa me tu birakê me bi keyfa me ji te re tê. Zêr giran bîne lema keyfa. Giran bûne kerê min tê. Hindi zêr giran bûnê keyfa diya bûkê hat kî diya zavê jî xwe diqehirî na kenê me wê kê tê. Tu diya zavê an tu dayika bî kê. Ewa hanê ewa hat diya zavê yî ev xeskiya zavê yî ez keçma me bûkê û zavê min erê wa. Ciwan dibijî mesref giran bû. Erê Xwedê mesref giran bî kenê me jî halê me tê. Erê Xwedê. Ser xêrê be. Şê de aqûbet serê çiqa ciwanê hey û azadkê û barişê bî û ser çavê min ser serê min. Spas. Tê te birê min ser serê min ser çavê min. Min çi gotibî? Te got roja sêşemê de em Sêrtî. Ey wellahî rast e. Ani min edalê nêrim. Xwedê xeberê te. Tu çawa nî tu baş î Wallah inşallah. çavê min î hema saxiya Baş we. bî bî nasîb em bî xweyê soza xwe. Erê wallah tu bî xweyê soza. Navê xwe navê te bi xêr? Navê min Tahir e. Tahir. Erê wallah. Nav dinê bi tu kî miletî tu xwe bidî Wallah di dêrî me. Di dêrî. Erê wallah. Maşallah sîko Sêrtê hemî di dêrî ne. Wallah me hemî dêrî ne. Ne wele? Erê wallah axlebê me. De bila tu her hebî. Axleb di dêrî ye. Tu gel sax bî. Nêşe çavê min ê xwe nêşe. Diçîn zozana Na xwe naçîn zozana. Tu naçî. Na hiç em. Ew dev jî berde. Erê xwe dev 40 sal me dev jî berde. Erê emrê xwe hemî te dest Sêrtê. Erê xwe emrê xwe min de Sêrtê. Bes Sêrtê hem. Erê xwe mal Sêrtê be. Bila tu her hebî serketin ji te re tu bibînî xêrê xweşî de. Merheba şare. Tu dipsa xwe doge doge. Doge dipsa xwe. Ev dipsa kî de? Ev Milê Şirvan abê yê sîsem e. Yê kî de ye? Sîsem e yê Şirvan. Şivan. Şirvan. Yê Sêrtê, dora Sêrtê, gundê Sêrtê. Kîlo dimsê çi qas e? Kîlo dimsê 150 ye ez benî. Evet abi. E boş e uygun e kîlo. Uygun e, hemî tiştê uygundur. Tu çi û çi difiroşî? Ez fistaq difiroşim, panîr difiroşim, tereyaxê difiroşim, hingiv difiroşim. Tereyağê esîl çi qas ye vede? Tereyağê esîl kîlo 500 de heye, 400 de heye. Ana gora gucê heye. 500 de 400. Yê çêleka heye mesela 350 300 de. Erê ez qurban. Estağfirullah em birayê hevî. Sîrê çi qas e panîr? Sîka sîka panîr esîl mesela yê spehî 200 250 degî min dibe. Ana gora mesela ev heye 100 150 ya. Ana gora milat erzan bîne milat. Ana gora gücê xelkê. Yê spehî heye kîlo 250 ye. Yê mesela yê eyar heye kîlo 300 ye. Yê eyarê tê bikon nişo me bikî. Mêvanên hêja panîrê tê xwarin en herî xweş temaşevanên hêja û delal panîrê eyara ne. Meca panîrê eyara bes ev gelê hûr bîye. Xem bivê bixwî xwe çawa ne? Xweyê penî gelê xweşkî lê Xwedê ne wê gora eyarê xwe xweş e. Em hîj li kolanên bajarê Sêrtê em digerê. Tu ji kî va tê holê? Xwedê ez mala xwe payê tê. Ne waya. Çawanê tu baş î? Walla can ruhê te sax bî Xwedê rehma xwe li dê bo bê te ke Xwedê di hela ketî me eva ji kengî ve pê te digerim. Eva me rast gele hevê dê. Ey walla ne em ji hera rast înşallah. Îro em ê xwe sîko sê dide xwe şev du safî kî. Sedaq, sedaq, sedaq Xwedê ji te Tu her hebî dayika min, tu gelê sax bî. Xwedê ji te razî bî. Mama çand baş. Wala gû çû Aydinê, te ji wê heta li wê ser serê min. Tu Aydinê disekinî? Na Xwedê aniho payê me. Parêz? Parêz an parêz? Na na tu yarê noskê kurmos. No. Ha, a wê do me. Me ez rebenê Xwedê kî dê nas dikim? Hela mala mixir. Xwedê ji te re. Em vê em xwe vê dê winda bîne niho. Weyla ser ser. Lê Ser serê min ser ev heval band ki te. Ey wala Ew çi got te hulê? Ew cî bîka tiyê min e. Ey wala. Baş e ne te bîka niye lez û bes sibga malê ne bi du dîsa. Ê na ew oyriye. E e tenêke. Bila tu her hebî. Kurkê min kurkê min jî li belkî tenêke ew jî ravî çû Istanbul min ji te erdlo. Tu gelê sax bî, tu her hebî û tu bînî xêrê xweşiyê. Wey tu ser serê min ser çavê min Xwedê û pêxember ji te û dê bo bê te razî bî. Xwe tu çawa nî, tu baş î? Sax bin, her hebin. Navê te bi xêr? Navê min Çerkez e. Çerkes. Weyse her du çavê min ev navê holê xerîb kêl te kir? Ev babê min daniye. Aşqî keçika Çerkez bibî hat navê wê li min da. Ez bîm navê wê jî li min danî. Erê. Aşqî keçika Çerkez bî. Çerkez bibî erê. Esker de çobê aşqî keçika Çerkez bibî navê wê anî li min danî. Ew nav û nîşan ma te ve ne we? Ew nav nîşan mal min ve ez pê jî gelek memnûn im yanî bi vî nan û vî ji ber ku navê başqa tune nin. Belê rast e. Heqe te nîne jî. Tune kê min hebe jî tek tu kene. Tu qebheta neke. Xwedê bijin Çerkez kî hemîşke bê patka te bigire. Belê ye erê başqa Çerkez yok erê. En pêtir Mihemed hene, Evdila hene vada ne we ye? Heta te bibê Mihemed, Evdila heta te bibê hene. Heta te bibê hene. Lê Çerkez nînin. Tune. Bije tu qebheta neke. Ne qebahat tune, qebahat tune. Qeba ji xwe em qebahatlî hatine dinê. Vê dinê em qebahatlî ne. Tu her hebî. Tu ev xwezaya holê em dibînin bajarê Sêrtê de em vê keyfxweşî hewe dibînî. Hûn her hebî. Dibînî ev hemî malê Kurda ye. Ev Hezar sala dîroka kevn e. Dîroka me Kurda ya ji bab û bapîra kalkê me mesela ji berî mîladê heta wekî îro ev e hanîkê vêga bira ew dikin Îranî zaf pêş ketine feqet ji ber ku em bêxweyî mane navê me Kurda jî malê me Kurda jî hemî tiştê me jî berzê winda kirine yanî ne dîroka me maye ne tewka me nehiştine feqet ha tu vêga ev malê tu dibînî hemî jî yê Kurda ye eşîr eşîr mal mal mesela em zanê ev yê Kudrê ye ew ya Mamxura ye ev mesele ya Sêrtê ye ew yê Heqarî ye. Ew hanî têya Qersê ye. Hemî destxetê Kurda ye, destçêkirina Kurda ye bi dest hatine çêkirin. Hemî dîrok Kurd e belê. Dîrok Kurd e ema îro em nikarî mesela li hemî derê vê yekê ew dikê yê wextê em dibêjî jî parî zora wa diçe. Gelek cara yanê em wisa ketine ew kê de jî. Belê. Her hebî em spasî te kî birê çek kes bibînî xêr û xweşî. We ser çava bi xêr û silamet. Ser çava xêrê Xwedê. Wala ez zanim ama ne heft. Xwedê quwetê bide. Ser serê me ser çavê me nake. Tu çawa nî tu baş? Elhamdülillah ji Xwedê re em îdare dikî. Navê te bi xêr? Navê me Ömer e. Birayê Ömer ev bota paziye tu çêdikî. Belê abê. Belê. Ez jî koçer e lema ez. Ser serê me ser çavê me tu hat. Ji ku dê hat? Ez Cizîra Botan tê. Ser serê me ser çavê me hatin. Dice bota pazî çêkirinê zehmet e û ne zehmet e? Walla zehmet e nexwe. Yanê tişt bê zehmet tin ne. Tu landiga zaroka jî çêdikî mehdik. Na walla em çênakî. Na çi ji va em çênakî. Tu tabûta çêdikî? Tabût e. Tabût jî em çêdikî, em jî çêdikî, em hendî çêdikin. Pekî dema tu tabûtê çêdikî, tu xemgîn dibî an tu xemgîn nabî? Walla walla tereddûtlî me. E walla. Walla ditirsim ji bo nê tabût. E walla bê. Tu em pêtir ji tabûtê ditirsî? E walla ji tabûtê ditirsim. Mûjika vê tabîtê de tu dema çêdikî tu dibêjî ev e îro min ya hina çêki gela siba hinê yê min çêkin an naçêkin ne Belê ala ew çêkin. Hevalên te yên tabîta çêkî hene vê de? Ne ne wala li vê de tina vê ga wext ew ew ji me siparîş tê em çêdikin. Dema Xwedê neke tu biçî ser dilovaniya xwe te negotiye hevalên xwe tabîta min hûn çêkin. Belê belê rast e rast e. Dewlet tu sox bî, tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê. Serê me ser çavê me oxir bî şere. Baş inşallah. Navê te bixêr. Eva Mihemed ha dengî saetkiya xwe te heş Mihemed kî. Ha her şey ku dayî te. Alo, ka tu çawa nî kerem ke yenge? Ka tu baş inşallah. Her şey seyra te kî zaf merakliya. Bice xwişka min em ê niho reportaja wî bistînî. Me niho em ê reportaja wî bistînî û tu her hebî û tu gelî sax bî. Bice guhê xwe bide reportajê heta te televîzyonê de temaşe kirî. Navê te bi xêr? Ebdurehîm e. Ebdurehîm? Belê. Bila ew vekî, bila guhê xwe bide me ka em ê çi bijî. Ka belgî em neqencî biştexilî, belgî em xirabî biştexilî, belgî em bijî yanî Tiştê ne li hesabê me em bijî ne maye. Tu çi bijî tu serbest î. Her hebî xwişka min. Navê te te got bixêr? Navê min Ebdurehîm e. Birê Ebdurehîm tu ji kî gundê Sêrtê yî? Helû dîme dihê gundê dihê belê. Wey ser çava xêr silamet. Bico jiyan çawa dimeşê, xweşî, nexweşî, tu çi difiroşî, tu çi karê dikî? Tu dibînî, tu çi bifiroşî tu halê me dibînî. Durum ne Eynî tu zanî tu wey çi gî. Tu eynî wey etarê Sêrtê, etar Sêrtê hat. Belê wala eynî wisa. Tu tam etar gî. Min binin hêja ne hewce nake şer. Xwedê şimi heta kimi birayê min heye. Misîlê nimîjê firçe ne û mîntaqe û deterjan e û qolê bandiye û arqwe û qirême û cilê te û çeqmeqe û dîvik û çembilik û çadank û hemî tiştê wî hene. Xwedê Teala bereketê û huzîrê bide te. Xwedê kêmasiyê neke. Hûn ser çeva hatî memleketê me. Hûn xêr hatî. Tu her hebî. Xwedê qeza û bela we parêzî înşellah. Tu sax bî spasê te dikim. Belê temaşevanên hêja em hatine kolonên bajarê Sêrtê hemî derên xwezayî em ê ji hero bigerên. Merheba bira. Gel ser çava hatine. Tu baş î? Xêr hatine. Sipas dikim ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed e. Wey nav li dinê be. Maşallah ez îro dibijî kê Sêrtê bijî navê min Mihemed e. Belê. Tabî Mihemed şîrîn e. Nav û dengê te her dem dinyayê. Sipas dikim. Teşekkür dikim. Erê wala. Xwedê ji te razî be. Her hebî. Tişta alîya min kişand ev ne yê rêvî ye. Rêvî rêvî. Te çi fehl û finas kirin û ji te tune re jî ev dinya nema. Dûviyê te yê bajarê Sêrtê, sûka Helewçiya û yê daliqandî û ne tê kirîn û ne tê firotin. Çiqa fehl û fihlê insana jî hebe, her dem yê biçi ser dilovaniya xwe, ev gotinên he jî meş Dûvgê rîvî dirîşkê mêvanên hêja û delal. Kovê cem wane kes nakirê ne waya? Ne, nawla kes rîvî ço e. Yanê wê çê be. Belê ji dermê re distênin. Çawa rîvî sax be kevelê wî ji lingê paş û dûvê wî tavêjin ji yê din îlac e, derman e. Dermanê çi ye? Dermanê yanê însan dibên yê pişta wan e. Mesela piştê ew kê wa. Ji dermê re distênin. Rivye divigî yek dijî te bide. Bro ev he mêvanên hêj ev hema sala ce divye rivyat kiri. Ne waya? Na wala he nasênî min jî hediye têtin heca xalî kirî mehfûra berika didime wa ez hediye wiha didime wa. Erê wa. Ev jî diyarî ye. Tu jî bistênî yekê em yekê. Wê tu her hebî. Mêvanên hêj em jî vê ji momo bistînî divye riviye. İnşallah. Tu her hebî. Wey tu çi difroşî tu ji me re bijî. Çeltene berige. Ahlan ses. Çawa tu baş Durma te çawa ne? Baş şila Şevê min Mêrsînê te dînê îrga. Were bede were bede. Wele tu Te çavê baş jinka kêrxwerî. Kad başî. Vallahi tu sabi milatê Sêrtê dew me dibîni vê de ev kelecan hûn didî me gelê keyfa me. Sabi spas. Her hebî. Tu jî her hebî. Dewamrî em te dibînî û tu mijûl dibî li her tarafî lewma tu vê germbûnê te dîme. Eyn olsan. Vê de min dît berjêr bû ez hatim ez negihîştim te eylaz got kan nefirde. Ê durma te çawa. Tu kî milatê tu xevdî nas. Ez di dêrî me. Di dêrî wey ser çavê min xêr selam. Çavne şe Xwedê te razî be hevalê Mihemed. Gelek spasiya. Tu zaten piranîn milatê me yên Sêrtê milatê koçertî dane ne waya? Belê pirê wê piraniya wê koçer in. Piraniya koçer. Peki hûn diçî zozane an hûn naçin zozane? Me zû vê zozan terk kirine. Belê. Hêdî hûn naçin zozane. Hêdî naçin. Lê bes tu va çelto û tûrga û hemîşka zanî yanî. Erê wala ma zan. Çandiya me ye ne waya? Çandiya me kevne kevnar e. Belê. Bica milet dikirin nakirin ev. Ev tûrik yê dora Sêrtê ne, nava Sêrtê ne evê ha. Yê xelqê Berwar ya Ero berê em xwe jî biçûk bûn me nanê xwe dixiste nanik ya pîvazî dixiste em çûna ber dewara. Xwezga wa roja ne? Xwezî wa roja. Û evê ha jî em diçine arê Şirne Olo dere ev jî ji wan re dibên parzon. Yê piştan e. Biçûkê xwe zarokê xwe dixine, eşyayê xwe dixine. Mesela ji van re jî dibên parzon yê Olo dere ne. Ev jî yê Berwar ya yê Ero in. Ev çentê ha. Yê dora Sêrtê ne. Yê koçerê me yê di dêra ne. Ev ev kê kevin. Erê wala. Ev pêşber çi cin ev? Ev jî ev ya Îranê ye. Ev kilîm ya Sîne ye jê re dibên. Ev jî Kurdê Îranê çi ev. Kurdê Îranê çêkirine, ev jî bi desta çêkirine, zaf tanik e. Dibe entîke, mesela tiştê diha de jî hemî kevn in, hemî entîke ne. Gerçî turîstê me ev sedsal heye, ev poşiyê poşiyê pîreka berê davêtana ser sirê xwe. Emrê sedsal heye. Ev îpek e lê ev ne îpek e. Peki fiyetê vê çi ye mesela? Fiyeta vê ev milyarkê ye, ev jî milyarkê ye. Her yekê milyarkê. Erê wala. Emrê vê sedsal e. Sedsal e. Ev jî enca ez wê difiroşim lê zehf de tê bêjî çima te biha ve vekiriye? Ev ya rehmetiya dayika min e. Min biha ve yanî trilyona bidin min ez nafiroşim. Lê ema yê tê hundirû dibê mamo xalo tu ji va dikirî? Ez dibê me. Min zehf ji wan standine, min ev nefirotiye, min ew firotine. Eh, awsa ne, ev kevn in yanî. Ev rehmetiya dayê ye. Awla yê dayê, rehmetiya dayika min e. Ala cihê vexi cinet. Xwedê ji te razî be, ser çavê min. Erê wala ev ê dijî çentê mesele alê çê dikî kevn hemî kevn ev jî poşî ne, ev jî poşiyê mezin e yê berê ne. Ma ne hemî tiştê te dîrokî ne. Ma sira ev ên he ev jî Îranê ne nikarim û rake hingî es. Ev sê kêlo ne. Erê wala sê kêlo. E giran e. Bela yê destan e dest çêkin sifr e tabî. Ev çiqas ye fiyetê wa? Fiyetê wa ev jî li ba wê du milyara e. Bawer bike ev 2000 sal dijî tiştilî nayê. Tişt pê nayê e. Ew çar kêlo e. Ew çar kêlo e belê. Ema du milyara erzan e. Wisa em didê em jî ji xwe re 200 300 a kar dikin em didin e wisa zehf. Ev kî de tên ji te re holê biro? Ev tên yanê ji aliyê dîsa ber çi ye Hekarî, Şemdînlî tabî derbas dikin ji wa dira miletê li hêj me re tê ne li ha em jî ji wa distênin. Bajarê Sêrtê warên karkeran, kesera dilê welatperweran. Li bejna botan kembera zêr e. Ji me re bûye kelha koçeran. Em îro jî bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şaro xatirê hewe.